Endezyarê Kurd Şêxo Hec Ehmed ku berî çar mehan hatibû revandin hate azadkirin. Jêderekê ji Efrînê ji Rûdawê re got ku ew endezyarê Kurd ji aliyê çekdarekî Grûpa Sultan Murad ve bi navê Ebû Mihemed El Esmer hatibû revandin. Ew çekdar jî ji cemaeta Orabe Idrîs e ku fermandarekî mezin yê çekdarên Sultan Murad e. Ev suretê wî fermandarî Sultan Murad e ku vî kesî ew endezyarê Kurd revandibû, îşkence kiribû. Piştre îro hate berdan. Binêrin di dema revandina wî revandina wî endezyarê Kurd de çi anîbûn serê wî. Vîdeoyeke taybet ji Rûdawê re hatiye şandin, tê de diyar dibe ku kesek bi çakûçe, bi satûrê, wî endezyarê Kurd yanî Şêxo Hec Ehmed tehdîd dike, îşkence dike, dibêje ez ê serê te bibirim, destê te bibirim, te şer jê bikim. Endezyar jê rica dike, dibêje min bikuje û bila ez wê îşkencê nebînim, min ji wê îşkencê rizgar bike. Vîdeoye me hinekî veşartiye bi rastî ji ber ku dîmenên îşkencekirinê ne dîmenên gelekî giran in dîsa jî lê temaşe bikin. الله يرضى عليكم الله الله يخليكم ادفعوا المصاري وطالعوني لبرا يا جماعة عم تعملوا لهم خبر من كل شيء أنا لهم جماعة من كل المحلات لهم خبر الله يرضى عليكم بس ريحوني خفوني من هون نهار قبل يا جماعة. Belê ew muhendisekî Kurd e we dît rihê wî dirêj in spî bûye rica dike ji wan dibêje min nekujin min bikujin lê bi vî rengî min îşkence nekirin. Nizanim ev çekdarê Sultan Murad wê were muhasebekirin ji ber vê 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 îşkenceyekirina ne mirovane wê îtîlafî muhasebe bike, wê wî bigirin, wê wî mehkeme bikin, wê wî bavêjin zindanê yan na. Îşkenceyeke bi vî rengî tenê DAIŞ dike li însanan yanî DAIŞ ji DAIŞ'î xerabtir kiriye.